Guhdar û bînerên me nûçeyên demjimêr 5 bi van sernûçeyan dest pê dike. Artêşa Tirkiyê gundewarê bajarê Dirbêsiyê li Kurdistana Sûriyê duh duşemê bi top û çekên sivik armanc kir. Encûmena Sendîka Roşanvanên Kurdistana Sûriya di boneya şeşemîn salvegera şehîdbûna Hozan Ebûzê daxuyaniyek belav kir. Rêxistina Almanya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 22emîn salvegera şehîdbûna her du xebatkarên Kurd şehîd Kemal Ehmed Derwîş û şehîd Şêxmûs Yûsif û herwiha salvegera heştan ya koçbarkirina Dehamê Mîro li Dortmunda Almanya vejand. Dem baş. Artêşa Tirkiyê gundewarê bajarê Dirbêsiyê li Kurdistana Sûriyê duh duşembê bi top û çekên sivik armanc kir lê tu ziyanên mirovahî nehatin tomarkirin. Li gorî ku jêderene xwejahî tekez kirin ku artêşa Tirkiyê derdora gundê Çetelê yê gundewarê Dirbêsiyê armanc kir û ta êvarî berdewam kir û metirsî mezin li cem welatiyan dirust kir, ji dawiya meha dehan ve ta îro artêşa Tirkiyê hejmara gund û dever li Kobanê, Girê Spiyê, Tirbispiyê û Serê Kaniyê û Dirbêsiyê jî armanc kirine. Encûmena Sendîka Rojnamevanên Kurdistan Sûriya di boneya şeşemîn salroja şehîdbûna Hozan Ebdilhelîm Ebû Zêd daxuyaniyek belav kir û têde tekez kir ku şehîd Hozan Ebdilhelîm Ebû Zêd li ser destê çekdarên PYD'ê hatiye terorkirin û şehîdkirin. Di şeşemîn salroja şehîdbûna ragihandkar Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd, Encûmena Sendîka Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê daxuyaniyek belav kir û tê de tekez kir ku şehîd Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd li ser destê çekdarên PYD'ê hate şehîdkirin. Di daxuyaniya Encûmena Sendîka Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê de hatiye ku li rêkefta 19 11 2012 çekdarên PYD'ê Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd li bajarê Serê Kaniyê yê Kurdistana Sûriyê teror kirin û ew şehîd kirin. Encûmena Sendîka Rojnamevanê Kurdistana Sûriyê di daxuyaniya xwe de şehîdbûna Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd li ser destê PYD'ê şermezar kirin û got ku di dema çekdarên Artêşa Azad dixwest Serê Kaniyê û navçeyên Kurdî dagîr bike, şehîd Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd romala bûyera û pêşhateyan dikir, lê ji aliyê nîşanvanên PYD'ê ve hate armanckirin û şehîd bû. Encûmena Sendîkeya Rojnamevanê Kurdistana Sûriyê tekez kir ku rola şehîd Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd di tevgera ciwanên Kurd de yên ku li piştevaniya şoreşê dikirin gelek bi bandor bû û gelek kenalên asmanî yên ku bi navbang pişt be romala şehîd Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd girêdan û vîdyohatên ku tomar dikirin li ser akranên wan kenalan dihate pexşkirin. Di şeşem salroja şehîdbûna Hozan Ebdilhemîd Ebû Zêd, Encûmena Sendîkeya Rojnamevanê Kurdistana Sûriyê tekez kir ku ew jî gelê Kurd re peymanê nû dikin û ew berdewam îş û azarên miletê Kurd wekû xwe bigihînin ber destê xelkê. Tu hêzek nikare vîna wa bişkîne. Rêxistina Almanyaya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 22emîn salvegera şehîdbûna her du xebatkarên Kurd şehîd Kemal Ehmed Derwîş, Emîndarê Giştî yê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî û şehîd Şêxmûs Yûsif endamê berê Polîtbûroya Partiya Çepa Kurd li Sûriyê herwiha salvegera heştan ya koçbarkirina Dehamê Mîro sekretêrê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî li Dortmûna Almanya vejandin. Almanyayê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera şehîdbûn û koçbarkirina sê xebatkarên Kurd li bajarê Dortmund bi amadebûna hejmarek mezin ji alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vejand. Rêxistina Almanya ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 22emîn salvegera şehîdbûna her du xebatkarên Kurd Şehîd Kemal Ehmed Derwîş, Emîndarê Giştî yê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî û Şehîd Şêxmûs Yûsif endamê berê yê Polîtbûroya Partiya Çepa Kurd li Sûriyê, herwiha salvegera heştan ya koçbarkirina Dihamê Mîro, Sekreterê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî li Dortmonda Almanî vejand. Bi wê boneyê hejmareke berfireh ji endam û kadir û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û ENKS'ê beşdar bûn û gotarên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û gotara Encûmena Niştîmanî ya Kurd û gotara. PDK û malbata şehîdan hatin pêşkêşkirin. Hemî beşdarbûyên salvegerê diyar kirin ku peyama wan ew e ku li ser rêbaza xebatkarên navborî bimînin û mafên Kurdî li Kurdistana Sûriyê bi dest bixin. Her wiha diyar kirin ku ev salveger wekû wefadariyekê ye ji kar û xebata wan ya dirêj re ye ku wan ji gelê Kurd re rê vekirin ji bo gelek waran û gelek zehmetî dîtin û pêwîst e hemî gelê Kurd li ser şopa wan bimîne. Delîl Îbrahîm ciwanekî Rojavayê Kurdistanê xudan pêdeviyên taybet e li navçeya Behrikê ya bi ser Hewlêrê ve li gel malbata xwe dimîne. Ev e demeke rastî nexweşiya helandina movika piştê hatiye û malbata wî neçar û têkçûna nejdgeriya wî peyda bike. Delîl Îbrahîm ciwanê temen 25 salî li navçeya Behrika ya bi ser Hewlêrê ve li gel malbata xwe dimîne. Ji bilî ku ew xwedan pêdiviyên taybet e, ev e demeke rastî nexweşiya helandina movikê piştê hatiye. Bi peydabûna vê nexweşiyê di laşê Delîl de ji lingan ketiye û di nava nivînê xwe de maye. Bavê Delîl behsa nexweşiya kurê xwe û tekalîfê neştergeriya wî ya ku ew neçar e peyda bike, dike. Bi îşareta îşareta dê dibê ev dera min têşî dirûnê bi zorê diravê. Me rabû bire ser textor. Me bire cem textorkî daxiliyê. Sûret jê re girt îko çê kir goleva kîsekî avê pê re. Kîsê avê derxist guhare dibê tu derxê û bihelilî. Me bire mexberê heliland û çê kir. Tehlîl me anî gola tiştek li dorê nîne. Bes tişt ne xerîb weke kîsê avê li dora parsûyê ne derdikevin li pişta wî. Em çû ba doktorê esebiyê. Got wela înhîlal feqerat pêr çêbûye. Got feqeratî divê biguherin, du feqere ne û parsûkî wî çûye ema jêkin bavêjin û du feqerê sînaî bi latîn jêr dideynin heşt birgo. Got ev tenê heqê wa 40 wereq e û emeliyeta wî wê 15,000 dolar bikeve. Raportên pizîşkî yê nexweşiya kurê xwe li cihên berpirsyar digerîne, bi hêviya peydakirina alîkarîke bi lez da ku rewşa kurê wî xirabtir nebe û çareserî jê re were kirin. Ê min got çi bikim? Got wela tu emelî nekê me'l eyam wê şelel lêxê. Min got teqrîrekî tibî ji min re binivîse ez ê bim munezema belkî munezema musaedeyê min re bikin û derxin. Rabû teqrîrek nivîsand got Danî bihace lil îlac fil xaric. Ji me re got here munezema UN ya mubaşer ya Umma Mittehîdê me pirsî got wela ev kesî derbas nakin illa bikûn wa te xwestibê û kurik muxtera ro bi ro xerat bî û îhtîmale bi ey lehze de bi şelel bikevê. Xwe bêhêvî nake û banga xwe bilind dike û wekû dibêje, Ez bi xwe jî nexweş im û bi nexweşiya Delîl re ez gelek westiha me. Emrî 25 sal ez bavî me ez jî nexweş im, bi Xwedê bi zorê ez wî bim hemamê tênim. Ez serî çûm ez wî bim ez wî têm kes tune bi keçik e û kes ma tune. Duê biçûk hene diçin şixul in. Yalim kirya xanî derxin mesrûfa dermana. Ez dixwazim ku bi ey lehzê hema bes musaedekê mer bikin wî bibin emelî bikin û tiştê mayî ser Xwedê hêviya me Xwedê. Çîroka Delîl çîrokeke ji sedan çîrokên penaberên Rojavayê Kurdistanê ku tevî rewşa wî taybet e û ji bilî rewşa penaberiyê ya ku ew malbata xwe tê de derbas dibin, nexweşiya wî malbata wî rastî kul û xeman kiriye û ew banga xwe ji bo dezgehên mirovahî û her kesekî alîkar bilind dikin. Edlîn Qasim, Hewlêr. Wîlayetên Yekgirtî peyman dan ku tu alîkariyan ji bo nûavakirina Sûriyê berî destpêkirina proseya veguhestina desthilatê li wî welatî pêşkêş nakin. Cigirê şandeyê Amerîka yê hevdemî li Neteweyên Yekgirtî Jonathan Cohen di gotinekî de ku li rûniştinekê Encûmena Ewlehiya Navdewletî pêşkêş kiribû got ku pêkanîna Komîta Destûrî gaveka yekem e bere veguhestina siyasî li Sûriyê. Navborî got jî ku civaka navdewletî dest bi xwendina pirsa pêşkêşkirina alîkariyan ji bo jo nû avakirina Sûriyê nake, berî ku prosak siyasî hevdemî li wî welatî dest pê bike. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyê hişyarî da ku eger heye Rêxistina Neteweyên Yekgirtî dest ji karê berhevkirina distûrekî nû ji bo Sûriyê berî dawiya vê salê eger gehiştin bi rêkeftinekî di vî derbarî de. Ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura Encûmena Ewlehiya Navdewletî agahdar kir ku Emîndariya Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres daxwaz jî kiriye ku di posta xwe de bimîne ji bo bicihkirina erkê xwe yê dawî. Erkê Dîmistura yê dawî ew e pêkanîna komîtekî ji bo danîna distûrekî nû ji bo Sûriyê ku Dîmistura amaje kiribû bi amadebûna xwe ji bo şandana vexwendinan ji bo endamên heman komîtê ji bo pêkanîna civînekî di heyva bê de. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyê huşdarî da ku eger heye Rêxistina Neteweyên Yekgirtî dest ji karê berhevkirina destûrekî nû ji bo Sûriyê berde, eger gehiştin be rêkeftinekî di vê derbarê de, berî dawiya vê salê neyête kirin. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistora di vê derbarê de ji civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî re got ku ew rojên dawî de ne ji hewlên berhevkirina Komîta Destûrî Sûrî û serbar kir ku eger heye ew negehêne pêkanîna komîtekî destûrî bawerpêkerî. Şahê Siûdiyê Selman bin Ebdulezîz ragihand ku welatê wî piştgiriya çareseriya siyasî li Sûriyê dixwaze. Bin Ebdulezîz di gotarekî xwe de piştgiriya Siûdiyê ji çareseriya siyasî ji krîza Sûriyê re xwest wekû rêkê ji bo vegera aramiyê ji Sûriyê re. Bin Ebdulezîz her wiha diyar kir ku çareseriya siyasî wê Sûriyê ji hemî nakokiyan xilas bike, wê rêxistinên teroristî dor bixe û rê ji bo vegera penaberan jî were vekirin. Nûçeyên me bi dawî hatin dubare ser nûçe. Artêşa Tirkiyê gundewarê bajarê Dirbêsiyê li Kurdistana Sûriyê duh Duşemê bi top û çekên sivik armanc kir. Encûmena Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê di boneya şeşemîn salvegera şehîdbûna Hozan Ebdulhelîm Ebû Zêd daxuyaniyek belav kir. Rêxistina Almanya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 22 emîn salvegera şehîdbûna Her du xebatkarên Kurd Şehîd Kemal Ehmed Derwîş û Şehîd Şêxmûs Yûsif her wiha salvegera heştan ya koçbarkirina Dehamê Mîro li Dortmûna Elmanya vejandin. Bimînin xweşiyê.